بلێ تەماشەڤانەیە هێژە وەک وە دیت برێز ئۆجەلان بانگێکی شاندبوو فەستیڤاڵا ناو نەتەوەیی ئا دۆرتموندê a Apoçiya û bang dike dibêje veger banga vegerê dik. Piştî 25 sal di zindana Êmiralî de piştî 25 sala li cem mala xalê xwe xapo banga vegerê dike. Êrê banga vegerê ka çi heye? Çi li Tirkiyê heye? Çi Tirkî hatiye guhertin? Çi dihêle ku xapoçiyên vê derê Amed Dicle dev ji perê Belçîqa û perê ku ji Apoçiya distîne perê ku sê çar meaşê ku distîne dev ji van meselê han berde û vegerê Tirkî mane dibê tişna hebe. Zibêr Eydar yanî meşka zikê xwe li vir bihêle li Belçîka bihêle û vegerê cem serokê newewî herê Êmiralî û yanî ew meşka zikê zibêr û a xapo wek hevin yanî şîrîkê hevin wilo zikê wanî çêr û tilêr û wilo wek meşkê. Erê birêz Ocalan ka çi heye? Çi guhertin di Tirkiyê dişêbûyî heta tu banga vegerê dike û ev banga te ya vegera welat çima heqwa se dirêj kir. 25 sal derbas bû tunûka tu banga vegerê dike. Tu bi xwe birêz xapo dema tu li Şamê bû tu bi xwe û tu Şamê derketî tu venegeriya welat dîrekt tu venegeriya welat. Tu ji xwe re li quncikekî digeriya tu jî tu li wir bimînî yanî. Tu hat Îtalya tu li Îtalya xwe peň kir malekî jî dan te û tu li wir jî ma û şivan perwer jî dihat cem te û rehmetiyê Mehmûd Baksî dihat cem te û ji te re tembûrê dixistin û çingçinga tembûrê bû û Kurd xwe dişewitandin ji bo xatirê te ji bo xatirê banga te ji bo xatirê teslîmbûyîna te zêdetirî 6 keç û xortê Kurda agir berdan bedena xwe ji bin serê te ji bo xatirê te ji bo tu dawî dibêje vegerin Tirkiye û vegerin welat û xebat li welat xwe şû nizanim çi. Gelo ev xapoçiyên li vê derê ma bi hewceyî banga te ne mane gerek ew bi xwe dibînin welatparêztir welatparêztirîn di nava Kurda de Kurdistanîtirîn di nava gelê Kurd de wilo xwe dibînin bi vî rengî li xwe nerin û paradîgmeya serokê xwe nabînin dibê heval taktîk e. Hevala sozê tu jî zanî şopa heqîqetê ku serokatiyê dest pê kiriye gerek em jî wilo perspektîfê serokatiyê û li gorî pêvajoya demokratîkleşmeya nizanim çi û evan gotinê telomelo û xaromaro hevala sozê tu jî zanî û hevala sozê jî bêje erê hevalê baqî erê wilo ji hevdûr xweş bike. Wekî ew skêça komîdî a ku tê naskirin deno û hevalê xwe çêkiribûn. Rewşa PKKyê û zimanê wanî xaromaro mejiyê wanî xaromaro siyaseta wan û polîtîkaya wanî xaromaro ancaq çîroka hevala sozê û tu jî zanî û şopa heqîqetê û jiyana komînal û tirikleşme û wekî din win zanin yanî eynî wilo ye. Baş e xapo tu niha banga vegera welat dike. Te di ev ez ê niha Apoçî mejiyê wan wilo biçûk e eger mabe zû ji bîr dikin. Ez ê bînim bîra wan tiştekî bi belge bînim bîra wan ji pirtûkên rêxistina wan bînim bîra wan ji bo ku piçekî wilo nizanim şiyar bibin şiyar nebin ev meselak din e. Fermo li vê belgeya hanê temaşe bike.
ev pirtûka meşa Romayê bi zimanê Erebî helbet wê bi zimanê Tirkî jî wê hebe. Di vê pirtûkê de gelek belgeyên wilo baş hene. Belge ne? Çirçira xapo û mesajê xapo ji Yasir Erefat ji Massimo D'Lima re ji Papa re ji gelek kesan re dişand. Wê çaxê faksa apo dişuxulî û navê wî çi ye Akif Hesen karî wî tune bi rayê ji faksê û faks bike. Bişîne ji wî re bişîne ji wî re. Bişîne Celal Talbanî re bişîne ji Yasir Erefat re bişîne û bi vî rengî. Ev berpirsên PKK'ê wê çaxê nêzî apo û derdora apo hema faksê apo bişînin. Mesajî wî bişînin ji xelkê re û hewar wî bû qîrvîra wî bû ku li Roma bimîne. Baş e. Di vê pirtûkê de ji rûpela 232 heta 236 tiştekî gelekî xweşik ji bo apoçiya heye. Di vê pirtûka Hanê de daxwaznameya xapo a mafê panaberiyê ji dewleta Îtalya heye. Di 26 meha November 2000 biborin 26 meha November meha 11 Cotmeh 1908 yani piştî ku ji Şamê derketî nêzî meho nîvekî qonaxa meho nîvekî dîrekt serlêdana penaberiyê ji dewleta Îtalya xwestî. Ev serokê newewî yê penaber. Serokê gelê Kurd ê li penaberiyê eger wê çaxê dewleta Îtalya qebûl bikirana. Guh neda. Tiştê yanî dextê ku lê tê kirin guh neda. Niha Birêz Ocalan, Birêz Devgirêz hemolatiyê Îtalya bû. Îtalyano Ocalano niha wê yan jî rêstorantekî wî donerê hebana yan jî wê pîtza çimer bi firoş dana. Xapo, Birêz Xapo wekî navê Îtalya jî. Ocalano Xapo nizanim çi tiştê wilo wan. Îtalî nedanê hat îşageriya li vê pirtûka Hanê de hûn vegerin nameyekî ji Celal Talbanî rişandiyê dibêjî ji Îranê re. Ji Îranê bixwaze ez dixwazim werim wê herêma Hanê û Îran hazir bikin. Kî Abdullah Ocalanê ku niha dibêje Tirkiya me zin û nizanim çi û Tirkleşme û çîrok mîrok yani. Wê çaxê nedixwest here Qendîlê jî. Herêmê parastina medya û ew ned hesabî wî dibû. Herêmê dibin parastina Celal Talebanî. Herêmê parastina Celal Talebanî bi dilê apo şêrîn bû. Ne ez dibêjim belge û nameya apo dibêje. Di hundirê pirtûkê dibêje. Ana wê yekî xapoçî were komenta binivîsî tu van tişta ji Kurtînê hey kerê çolê masûcê min e tu ker e û masûcê min e tu ker mayî. Her ji xwe pirtûkê partiya xwe bixwîn. Her bixwîn her bibîn bê apo di van belge û di van name û mesajê Hanê de çi gotî. Niha jî Ejmir dibêje vegerin welat. Gelekî baş. Qenc û xweş kir. Xapo banga vegera welat kir. Xapoçiyê li vê derê ev ê hirhop û zirzob û ev ê ku wilo çavsorî û gevxwarinê dikin divê vegerin. Heval banga serokatî ne perspektîfe qerar e heval gerek em pêk bînin me serokatî fêm nekirî û serokatî pê were. Rihê serokatî de her cem serokatî ez te bibînim. Her veger cem Dewlet Baxçelî cem serokatiyê û Êmiralî pir xweş e û ew ê henergeha Qamişlo henergeha welat û Şêrokindê û ev kesmesên wê derê stira miranê xwe ja piçekî wilo biguherin û em ê herin Napolî em ê herin Êmiralî û Êmiralî nadin bi Napolî û Napoliya ving û vala û tije pîtza û nizam çi û Êmiralî gelek xweş û va serokatî dibêje. Tiştên bi vî rengî stranên bi vî rengî Şêrokindê berejmer e piçekî wilo behsa Êmiralî bike. Serokatî gotiye serokatî gotiye hevalê şêro gerek tu qilîp milîpa çêkir li ser vê
pêvajoya hanê li ser vê sureca û ser banga vegera welat de fermo gere tiştê xwe biguherin. Gotinê xwe û stranê xwe biguherin li gorî em ê herînê Êmiralî borî borî li ber Êmiralî borî û Êmiralî gelek xweş im Êmiralî nadin bi Napolî. Napoliya Vingu vala, Napoliya Virto vala û Êmiraliya têr û tije serokatî têde yê meşka wî zikî wî wek meşkê yê û serî wî wek cebeşê yê wek zebeşê yê. Xapo banga vegera welateke dibê ev hemû kesên li vê derê Zibêr û Remzî û Adem Özin û Nilûfer Mulîfer giştî ku li biçûkê xwe çenta mentê xwe bidin hevdû û yela ez wir bibînim ferda çetîn û navê wî çi ye ev ê Rojava bere her Rojava bere her Rojava Newaf û Binyat û Ajder û ev kesên hanê û ev ê biçin bakur jî bere herin bakur û xelas bû çû. Qediya banga serokatiyê çê nabin û ji serokatiyê re bêjin na û munaqeşa serokatiyê bikin li ser derîlî naheva li heşa çê nabe ev serokatî ye gotinî wî ne perspektîf in qerarin biryarên gerek bi cî bên hevalê hêja ketê çî ji van arbêje ji van uja xapoçî yekî xapoçiyekê heyî li Brukselê dibe zê vegirin mezê bersiva min navî wî ji bîr kir carek li civakekî nivîskara min wî dîtine ge diçe cem apoçiya ge dorî wan dikeve ge nizanim yekî Qadir nizanim çi Qadir madir nema tê bîra min navê cî yekî xapoçî li Brukselê ew ê vegerê bersiva benga serokatiyê bide deherin û hemû koçemal ketûber bersiva xapo bidin herin xapo dibêje werin û ez Êmiralî nadim bi Ewropa û ew dibêjin em azadiya fîzîkî dixwazin azadiya fîzîkî xapo naxwaze xapo bang li wan dike dibê werin hemû ez ê Kurdistanê ji wer giş bikim Êmiralî dewleta Tirk ez ê giş bikim Êmiralî guştê kevin Tirkleşmê û tirên li we biqelib û ji azadiya fîzîkî ev nakokiya hanê yanî di nava xapo û xapoçiya de îdî nema tê tehmûl kirin niha ê ku bersiva xapo nede yemekî serokatiyê fêm nekiriye yemekî li dijî sûrecê ye yemekî li dijî daxwaza xapoyê gerek her wê derê îja wê navî biguhere navê apo niha me kiriye xapo ûja wê ji xapo bibe xirpo serokatî ka tejmer bihar anî çokê werin û vegerin û tiştin ne kam çi bikin em çi xwelî li serê xwe bikin yanî ev apoçiyê ser sosyal medya û X û Facebookê û şabaş û pesnê vê banga hanê didin yew ev şî ev apo çi anî serê van re benê hanê tirkleşme kerleşme yani ev çi kirî ji wan medenî ferhûleşme kiriye çi anî serê wan ev çi kirî ji wan binyatleşme kirî wan kiriye binyat hemû bûne wek binyat hemû wekî beqa û wema wilo bla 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 û robotin hemû bûne Ejderşêxo hemû bûne Newaf Xelîl hemû aynî gotin aynî mal çawa çêbû hey mal neketino piçekî wilo cuda bin cihê reng bifikirin xapo hema yanî çi bikişî bi ser çavê we bimîzî hûn ê jêr bijin serokê Newewî ma mîza te çi xweş e misk û emberê yew eyb ji we re eyb piçekî wilo xwedî şexsiyet bin xwedî îrade bin xwedî gotin bin xwedî helwest bin karibin ji apo hez bikin bes di hinek xala dibêjin serokê Newewî wela tu şaş niha li vir li van welatê Ewropa de hemelatiyên Ewropa piştgiriya partiyekî siyasî dike serokekî siyasî dike piştre dibînî kêr nayê ev piştgiriya hanê diguhere ev xapoçî heya kîjan
يعني حياة كنجي ويدفي كرلشمي أهاني ببينن دفي آخر أهاني دفي تيمار خلانا أهاني دي بجين ولو يعني كيف خوشن شي حالي خو حالي قرار شي نادن خابو شينه خل دخوازن خليجي وكوان بن اینا بري منا خاپول و پیروز به تیمارخانه یا خاپوچیال و پیروز به ادناف دوی مدي وند تيد بقبز وتشتين سري خو بين سري خو لما ام نرينا خو بيجن نري قوتني خو رخنا خو بيجن ولو يجي ونشدكن سر كيف خو بقرن عثمان بايدمر وافكاسندن حمود بيون بقرن مانگا سروکاتی و چکریه سروکاتی پارتی چکری و چکری کرد نو کرد دولتا ترک کرد دولت باخچلی کرد اردوغان سروکاتی وان چکری ده فرمو وگرن یک به یک ده به ده صد به صد قفله به قفله از ببینم ها مليون اقد مليون خاپوچی هرنوی داره ونه كتلة جماورية خاپو پککشی هلدنجور فگرن چینابه وين برسوا سروكي نووي سروكي بريز دفگريز ولو بفيرنجي درباس ببه نا دبي برسفكي ولو بحنجة دنگ به برسفكي بست حزارة وگرن ولاتي خوش دولتا ترك دولت باخچلي ودولت اوجلان وعضلة باخچلي فرماز وببينم